Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Malumê me teva ye îro musîbetek belayek li ser me û miletê me heye. Ev zelzelê ku çêdibin, ev erdhejên musîbetek e. Bi sebeb vê musîbeta henekê em ka Xwedê Teala Celle Celaluhu musîbet ji bo çi têne serê însan em ê pêşî ser wê xeber din. Xwedê Teala Celle Celaluhu di Quranê de beyan dike, Ve ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum ve ye'fû an kesîr. Wexta musîbetek were serê we Xwedê Teala di Quranê de beyan dike, Dibê musîbetek hat serê we, ew bi sebeb emelê we ye, bi sebeb tiştê ku we di heyata xwe de kiriye, bi sebeb wê musîbet tên serê we, bi sebeb gunehê we ye. Ma Xwedê Teala cezayê her gunehî jî yanî nade meriv, Xwedê geleka jî efû dike. Di Xwedê Teala di ayetkê dî de mesele beyan dike, Wa ma asabeke min seyyi'etin femin nefsîke. Wexta musîbetek wer serê te ew bi sebeb emelê şexsê te, bi emelê nefsa te ye. Yoxsa Xwedê Teala Celle Celaluhu bê bê guneh, bê ewk musîbeta nayne serê însana. Xwedê Teala di ayetkî dî de jî wiha beyan dike, Ve leqed erselna îlâ umemin min qeblîke fe exednâhum bil be'sâi wed-derrâi le'allehum yetedarre'ûn. Ev ummetê berê jî me ji wan re pêxember şandin. Pêxemberê wan ji wan re heqî gotin, dînê Xwedê, ehkamê Xwedê Teala ji wan re gotin. Ema bi xebera pêxemberê xwe nekirin, bi xebera dînê xwe, Xwedê dînê ji wan re şandî, kîtaba ji wan re şandî bi xebera wê nekirin. Ji ber wê me musîbet anîne serê wa. Tengayî me anîne serê wa. Ji bo ku li Xwedê vegerin, ji bo zarzarê ji Xwedê Teala bikin, li Rebbê xwe vegerin. Poşman bibin ji wan kirinê xwe, ji nezaniyê xwe, ji cehaletê xwe, ji gunehê xwe. Îdî ev yanî sabit e ku wexta musîbetek wer serê meriv sebeb emelê meriv e. Ji ber vê îro musîbetek hat serê me û miletê me. Ev ya jî divê ku em ji xwe re tobe bikin, em ber bi Rebbê xwe herin, em li gunehê xwe poşman bibin û em li îtaeta Rebbê xwe vegerin. Îdî ev musîbet jî bi heseb însana diguhirin. Hinek însan musîbet ji wan re ezab in, hinek însan ji wan re musîbet rehmet in. Însanê musulman be, îmana wî hebe, yanî kete xefletekî de, guneh jê çêbûn. Ew însan gava musîbet tên serê wa, li Rebbê xwe divegerên, poşman dibin, dua dikin. Bi wî şeklê hanêkê heyata xwe mesela lê dimeyzênin ka çi kirine, çi nekirine, li wê gorê. Li xetayê xwe divegerin tesbît dikin. Ji wan re rehmet e. Çunku ew musîbet dibe sebê kefareta gunhê wan. Ê ku mesele malê wa diçe xwe tela ji wan re wî malî carke dî xelefayê li wa divegerîne wexta ku tobe dikin. Ê ku ji wan re rehmet jî kiribin ew însan dibe kefarê gunhê wan şehîd diçine huzûra Rebbê xwe. Ji wan re jî rehmetek e. Bi wî şeklê henekê rehmet e ji wan re. Ê ku dimînin jî sebir dikin li ser wê musîbetê Xwedê Teala û poşman dibin û sebir dikin, ew jî ji wan re jî rehmet e. Lê belê ji hinek însanan re jî ezab e. Lewra wek van ummetê berê jî gelek Xwedê Teala musîbet anîn serê wa bi sebeb gunehê wa, bi sebeb kufr û dalaleta wa. Ema li Rebbê xwe nevegeriyan, şiyar nebûn, ew însan jî xwe tela diha ezabê meztir, diha bela musîbetê meztir anî serê wan, wan helak kir. Tevî wê helakê jî yanî ê ku mayîn jî jê ders nestandin, poşman nebûn, ser gunehê xwe domandin. Îdî ew jî dibe sebebê ku îdî Xwedê Teala neûzûbîllah diha hem ezabê meztir hem jî gava wî halê xwe diçine axiretê dikevine ezabê cehennemê de neûzûbîllah. Vî şeklê hanêkê tebî ev musîbet ne ku ille bi sebeb guneha ye jî carna jî Xwedê meriv îmtîhan dike, sebra meriv îmtîhan dike. Yanî ji her kesî re musîbet ne ji bo gunehê wî ye. Carna jî Xwedê Teala însan îmtîhan dike. Xwedê di Quranê de dibêje, Weleneblûwennekum bişey'in minel xewfî wel cû'î we neqsin minel emwalî wel enfusî weth-themerati we beşşirîs-sabirîn. Em ê we îmtîhan bikin. Bi mesele bi birçîbûnê, bi ewkê, bi mesele kêmbûna malê we, kêmbûna nefsê we, wê însan bimirin felan bi sebeb bi me bi va tişta jî we îmtîhan bikin. Ka eceba meriv çiqas ji emrê Rebbê xwe re teslîm e, çiqa meriv ji qedera Rebbê xwe re teslîm e, çiqa meriv sebir dike li ser bela musîbetê Rebbê xwe. Xwedê Teala bi vî şeklê hanêkê meriv îmtîhan dike. Çunku dinya ciyê îmtîhanê ye. Axîret ciyê mukafat û ceza ye. Dinya ciyê îmtîhanê ye. Xwedê meriv bi gelek tişta îmtîhan dike. Îdî ev ê ku sebir dikin, Xwedê Teala dibê mizgîniyê bidine sabira ê ku sebir dikin ser bela musîbetê Xwedê Teala. Ji ber vê nake gelek însan jî vî şeklê hanê ku sebir dikin Xwedê diha mukafatê meztir dida wan, diha hem li dinyayê hem li axiretê Xwedê Teala zererê wayî hatine kirin jî Xwedê xelefa wê nake divegerîne. Ev jî vî şeklê hanê kê Mesela di ayetkê dî de dibêje, Zalike bi enne Allahe lem yeku muxeyyiran ni'meten en'ameha ala qewmin heta yuxeyyiru ma bi enfusihim. Mesela însan heta ku mesela ni'metê ku Xwedê danê de înkara wan ni'meta neke û wan ni'meta sûîstîmal neke, di guneha de îstîmal neke, Xwedê Teala wan ni'meta ji însana nastîne. Xwedê Teala carna jî ku ni'met li meriv dike pêşî Xwedê bi ni'meta xwe tîne bîra meriv. Dixwaze meriv jê hez bike, dixwaze îtaeta wî bike, dixwaze meriv di riya wî de wî de bimeşe, ni'meta dide meriv, ewlada, mal, ew, zengînî felan dide meriv. Dî wexta meriv ji xwe şukur bike, ji xwe di Xwedê û Xwedê Teala ni'metê xwe li ser meriv zêde dike, le in şekertum le ezîdennekum. Lê belê wexta ku meriv kufr bibe û meriv ni'metê Xwedê di nav de bitir bibe û meriv di guneha de û di bêemriya Xwedê de îstimal bike û îsrafê bike û felan bike û feqîr û fuqara ji bîr bike û yaxud ew mesela ewladê meriv eşîra meriv hebe meriv rabe li însanê dî zulmê bike û neheqiyê bike Xwedê Teala jî cezayê wan tevî îsrafatê meriv wan ni'metê ku meriv dine ciyê wî de îstimal kirê Xwedê cana wan ni'meta ji meriv distîne û Xwedê ceza jî ji meriv re dinivîsîne. Ji ber vê nakê em ni'metê ku îro Xwedê Teala dane me gerek em van ni'metê hanê di ciyê wî de îstimal bikin di bê emriya Xwedê de em îstimal nekin. Ji bo Xwedê Teala ni'metê xwe li ser me neguherîne, neke ezab, neke musîbet û bela. Vî şeklê hanekê ema tiştê ku werne serê insana tedî xwe yanî mutlaqa di xêra insan de wexta ku îmana meriv hebe û meriv tobe bike poşman bibe. Mesela Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Ma min musîbetun tusîbul muslîme illa kefferallahu bîha anhu hetta şewkete yuşakuha. Heta strîkî bikeve lingê însan de çiqa musîbetê ji ê piçûk û heta ê mezin, mutlaqa Xwedê bi wan musîbeta gunehê meriv dixefirîne efû dike. Îdî ev îro gelek musîbetê mezin ew bilxase jî ev deprema hanê mezin ev ewkaha zelzelaha erdhejênaha ku hate serê me û miletê me ev ya musîbetek e. Mutlaqa bi vêya gunehê însanê ku misilman bin gunehê wan efû bûn bûne. Hinek însanê xafil va tiştê hanê bi hinek esbabe ve girê didin. Te dî ji ber ku dinya ciyê îmtîhanê ye Xwedê her tişt bi esbaba ve girê daye. Ama ê ku esbab jî çêkirine Xweda ye Celle Celaluhu. Ê ku esbaba dixe hereketê jî Xwedê ye Celle Celaluhu. Te dî însanek dimre Dibê wela qelbê filan kes sekinî mir. Ê ma ama ê ku qelb dayî kî ye, bi ê ku qelb dixestiye hereketê kî ye û ê ku qelb disekinîne kî ye. Ê ku qelb disekinîne Xwedayê Celle Celaluhu. Dibêjin fay xetî heye, ê rast e, fay xetî heye, ê ma ê ku fay xetî çêkiriye kî ye. Ê ku fay xetiye dixe hereketê kî ye. Fayxetî çima yanî rojkî berê nakeve hereketê ya rojekî pişt re nakeve hereketê de ya filan e. Ê ku erd jî çêkiriye Xweda ye. Çunku ev erd berê tune bû. Ema vêga heye. Ê ê ku erd çêkiriye Xwedê ye. Ê ku fayxetî jî çêkiriye Xwedê ye. Ê ku nava erdê de cehennem xistiye nava erdê de agir xistiye de jî Xwedê ye. Ê ku fayxa dixe dixe hereketê de jî Xwedê ye. Bê Xwedê pelek ji darê nakeve. Bê Xwedê Teala însanek nefesekî nikare bide û bistîne. Her tişt di destê Xweda de ye Celle Celaluhu. Kaînat, alem, tev di destê Xwedê de, di bin tedbîra Xwedê Teala de ye. Ji ber vê nakê fayxetê rast e heye. Ema fayxetî ê ku çêkiriye Xwedê ye, ê ku Xwedê ê ku vê fayxetiyê dixe hereketê de Xwedê ye. Ê ku dereca wê zêde dike û kêm dike Xwedê ye. Her tişt bi esbaba Xwedê hinek esbab çêkirine ji bo ku îmtîhan were cî. Ku ana îmtîhan wexta ku esbab tune bin her tiştek dîrek ji teref Xwedê ve meriv bi çavê xwe eyan bibîne ku ji teref Xwedê ve ye ji xwe kafir û misilman namînin wî her kes îmanê bîne. Ema ferqa misilman û kafira ev e. Ê misilman her tişt zane ji Xwedê ye, gava musîbetek, belak, tiştek, ewkek çê çêdibe zane ji teref Xwedê ve hatiye tobe dike, poşman dibe, zarzarê ji Xwedê Teala dike, li gunhê xwe poşman dibe, Dikeve îtaeta Xwedê de. Ê kafir jî bi hinek esbabe ve girê dide. Ê dibê fay xetiye, ê ku dibê nizam çi bûye. Her yekê bi tiştekî ve bi esbabekî ve girê dide, ji xefleta xwe şiyar nabe, bi tev wa gunhê xwe ve diçe axretê û bi wî şeklê hanê neûzûbila di ezabê Xwedê de ebedî dimînin. Ji ber vê nakê ev ferqa naqeba misilman û kafira ew e. Xwedê Teala di hinek gelek ayet hene di vê mewzûê de. Ama Xwedê Teala wexta hiş qewmekî bike, pêxemberê me gotiye Îza ehabballahu qewmen ibtelahum. Wexta Xwedê hiş qewmekî bike musîbet û bela tîne serê wan. Ji bo poşman bibin, ji bo Xwedê bikeve bîra wan, ji bo li gunhê xwe poşman bin, ji bo tobe bikin. Ev bi wî şeklê hanê Xwedê hij wa kiriye xwe dixe bîra wan. Ama yê ku Xwedê Teala hij wa nake, zû bi zû musîbeta nayne serê wa, bi tev wa gunhê xwe ve diçine axretê, bi tev wê xefleta xwe ve, kufira xwe ve, dalaleta xwe ve diçine axretê. Mesela hinek dibê çima ev musîbet nayne serê kafira? Ne, aslında têne serê kafir kafira jî. Deplem mesela çend sal sal berê Tosinamî bû çi bû li ewkê çê bû li Japonya felan. Wel sael li gelek cihê dinyayê jî ev deprem ewk felan musîbet ewk çê çê dibin. Yanî ne ku di nav misilmana tenê de. Ema di nav misilmana de sebebê ku zêde çê dibin ev e. Însanê misilman dixwaze cezayê wan ji ber ku îmana wa heye Xwedê li dinyayê cezayê wan dida wan ji bo ku li axretê hene ji xwe re cennetê. Çunku hin gunehê wan hindik in, cezayê wan jî piçûk in bi van musîbeta, bi van deprema, bi van tiştê wisa nexweşiya bi ewka Xwedê Teala cezayê wan dide wan ji bo ku li axretê ezabê Xwedê Teala nekişîn hene ji xwe re cennetê. Ê kafir gunehê wan giran in çunku înkara Rebbê xwe dikin, înkana dînê Xwedê Teala dikin. Yek saniyek di kufrê de însan derbas ke bi hezar qetlî ye. Yan cînayeta wê. Ji ber vê nakê Xwedê Teala ew kê gunehê mezin cezayê wan dihêle axretê. Ê kafira gunehê wan zehf mezin e. Kufir nayê hed û hesabê yanî bi guneha nayê qiyaskirin kufir. Ji ber wê Xwedê Teala ekser cezayê wê dihêle axretê. Bes mesela hinek însan dibêjin işte musîbet divê zarok pîrek filan divê ew kê diçin. Pîrek jî tabî ê ku ew kun mukellef in gunhê wa jî hene ew jî filan bêvan mumkin e. Her pîrek ne masûm e, her pîrek ne bêguneh e. Ew jî mukellef e weke zilama. Lê belê zarok hene, heywan hene, zarok jî ew jî Xwedê Teala eger sadece ceza û musîbet bîne serê gunehkara, însanê bê bêguneh wexta ku ku neçin îmtîhan namîne. Ev dinya ji bo îmtîhanê ye. Êdî Xwedê Teala di nav de dibê gava agir digire dehlê tar û hişk Xwedê tevî dişewitîne. Ama her kes li gorî emel û niyeta xwe diçe axirê axiretê yanî huzûr huzûr huzûra Xwedê. Însanê ku bê guneh bû, însanê ku ewk bû Xwedê Teala mukafateke mezin bi sebeb wê musîbetê didiyê ji xwe re diçe cennetê. Ji dêla ku normal bimire, însanekî normal bimire mukafata şehîdan nastîne. Ama însanekî ku bi depremê van zelzela va ewka here, ji teref Xwedê ve dereca şehadetê, merteba şehadetê ji xwe re distîne, mukafateke jê re. Wê merteba mezin ba Xwedê Teala distîne, ji xwe diçe huzûra Xwedê rûspî û ew fele. Însanê kafir jî ji xwe zaten kafir e, ew ew diçe cehennemê neûz mesela neûzûbillah. Ê zaro zarok jî bi wî şeklê hanêkê Xwedê Teala ji dê û bavî re dike ewk. Dike xêr xwe, Xwedê Teala wî jî bê guneh dibe, wî dixe cennetê tê de. Wî şeklê yanî musîbet bela ji qenca re, ji saliha re xêr in. Ama ji kafira re ezab in. Ji ber vê nakê, ji ber ku dinya ciyê îmtîhanê ye, ku musîbet sadece wene serê kafira, wene serê gunehkara tenê, neyêne serê masûma jî, îmtîhan namîne. Her kesê zanibe Ew çi ye ku vay ev ji teref bi sebeb gunhê wî ye, ev êdî jî masûm bû tiştek pê nebû, wî çaxî sirrê îmtîhanê winda dibe. Ji ber ku dinya îmtîhan e, Xwedê Teala îmtîhanê ewk dike. Ji ber vê Xwedê Teala. Gava musîbetekî dide, umûm, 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 umûmî dide. Bilxase jî musîbetê umûmî bi sebeb va tişta jî tên. Mesela însanê ku guneha dikin, ev însanê salih jî ku teblîxê li wan nakin, emrê Xwedê ji wan re nabêjin, li hember gunehê wan dernakevin, Xwedê naxine bîra wa, emrê marûf nehiya munkerî nakin, li qarşî wa guneha wê masiyet û bêemriya Xwedê dernakevin. Gava însan sukûtê bike li ser guneha, Umûmî gava sukût çêbe ya guneh bibine umûmî, ekserî însana bibin mubtelayê bi guneha, ezab, musîbet umûmî tê. Ama wexta ku ferd ferd guneha bikin, ekser însan di riya Xwedê de bin, salih bin, qenc bin, musîbet umûmî nayên. Ama wexta ekser însan xwe li guneha berdin, ê vêga gunehê me umûmî ne. Ekserê tu dinêrî însanê tu yanî dîndar însanê ew jî dinêrî gelek emrê Xwedê dîqat nakin zarokê xwe mesele pîrekê xwe tesettura wan ewkê wan Xwedê bi zarokê xwe nadine hînkirin li mêj û îbadetê wa ji wa re nabêjin helal û heramê Xwedê ji wa re nabêjin ya eqrebê xwe cîranê xwe felanê xwe ji wa re nabêjin ew jî sikûtê li ser wê emelê wa gunha wan neke dikin bi sebeb wê nakêt bes sebebê ku musîbet bela umûmî tên. Hasilî bi vî şeklê hanêkê em zêde dirêj nekin. Îşte musîbetek vêga heye. Xwedê Teala dibê musîbet bi sebeb emelê we ne. Bi sebeb vê nake em jî emelê xwe heyata xwe em banda xwe gêrî bînin, em lê bi lê binêrin. Ka eceba me çi guneh kirine, em çi ji Xwedê di ku de em xafil bûne. Em li gunehê xwe poşman bibin. Û em li Rebbê xwe vegerên, em îtaeta Xwedê Teala bikin, umrê xwe li gorî emrê Xwedê Teala em eyar kin heyata xwe. Bi wî şeklê hanêkê em xwe û miletê xwe tevî dawetî vê tobê dikin û em ji bo ku careke dî ev musîbe bi ser me de neyên, weya xwe di Xwedê Teala va musîbeta zêdetir neke. Xwedê Teala va musîbeta ji ser me rake, mukafatekê mezin bide me. Em xwe û miletê xwe dawetî tobê dikin, em tev de bi hev re em tobe bikin li Rebbê xwe vegerin. Ya Rabbî me tobe ye ji temamê gunhê xwe yî ku me kirî, ê ku em zanin û ê ku em nizanin ya Rabbî, ê ku tu ji me pirtir pê dizanî, me ji temamê gunhê xwe tobe ye ya Rabbî, xwezî me nekiribane em hew dikin ya Rabbî ya Rabbî û ya Rabbî tu arîkariya me bikî ku em ser toba xwe bimînin û ya Rabbî tu tu îbadetê xwe li ser me sehl bikî û tu guneh û musîbeta tu me jê muhafaze bikî, tu li ber me zehmet bikî. Û tu me bixefirînî, tu me tu va bi bela û musîbeta ya Rebî ji ser me rakî û me tu bi tevî toba me ve ya Rebî tu me bî huzûra xwe. Û va însanê me yê ku bi van musîbeta çûne jî ya Rebî tu bi rehma xwe bi wan re muamele bikî, bi emelê wan bi wan re muamele nekî. Tu wan efû mefû mexfîret bikî. Ê ku zererê wan yê madî jî bûne ya Rebî tu malê wan careke dî tu zerera wan li wan vegerînî hê pirtir hê zêdetir ya Rebî. Û ya Rebî tu tu me muhafaze bikî, tu me li hêviya nefsa me nehêlî, tu ji me re bî alîkar û tu me bixefrînî ji bo hurmeta esma û sîfatê xwe, ji bo hurmeta dost û qenc û ewliya û enbiyayê xwe ya Rebî. Û we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alî we sahbî ecmeîn. El Fatiha. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.